Di her çar rojên cejnê de 14,134 nexweşan seredana dezgehên me yên saxlemî kiriye li parêzgeha Duhokê. Ji wana 108 nexweş hebûne ku nexweşên penceşêrê bûne ku 22 ji wana li nexweşxane hatine nivandin û 86 cureyên kîmyawî yên bo hatine dan. 564 nexweş li çar rojên cejnê li dezgehên saxlemî hatin nivandin, her wisa 234 zaro li çar roja hatine ser dinyayê. 87 niştergerî hatine encamdan li dezgehên saxlemiyê. Rêdanê Tulumbêla 41 kes birîndar bûne bi rêdanê Tulumbêla û bûne egerê mirina sê kesan li Duhok û Zaxo û Akrê. Dîsan haleteke xendiqîn hebûye gel du kesên dîtir ku bi goleyên agirî hatibûne kuştin. Derbarê haletên pêvedana mar û dîpişkan 16 halet hebûne û dîsan çar halet hebûne ku keftir bûye ji bilindahiyê. Rêdanê Sodnê 48 halet li Duhokê peyda bûne, gel çar haleta li Zaxo hatine tomarkirin û kesekî ku leşê wî pirêja 95 sadê sod bû giyanê xwe ji dest daye. Sîh kes ji egerê şerçûnê birîndar bûne û hatine rewanekirin bo nexweşxanê di me li parêzgeha Duhokê ku du şiwana pişefrew û çeqoyan bûne û pênc haletê şiwana li Zaxo peyda bûne. Derbarê mirinê bi rengekî giştî li sînorê parêzgeha Duhokê çar rojên cejnî da ji bilê rêdanê ku peyda bûn ê ber nikem me behs kirî 22 kes giyanê xwe ji dest daye ku ji egerên celqê dilî û nexweşiyên dilî û fişarê û nexweşiyên zaroyan çûne ber dilovaniya Xwedê.